Meseleya şerefê. Tiştê ku herî pir kêfa Wendiya Mozqirtik dianî piştî bejna wê ya zirav ew bû ku tinazê xwe bi Betiyê bike. Te sola min ê bilanîk dîtin? Pir li qevdikên piyên min tên ne wisa? Dibe, lê belê bi min meşa li nav baxçê wê bi wan hinekî zehmet bê. Ax bêtiya gune, de bi wan çîmên qutik û bi wî zikê qelew tu yê çi fam bikî ji zerafetê? Min tu pir tişandî hema bi zilavê te biqete ne wisa? Tu bise ku ez jî te netirsînim tu yê bibînî. Qet hinekan dikî li nav baxçê tev tu kêzik nîne ku bikaribe me biteşîne. Kes nikare spiyan biteşîne. Lerî behsa rojên xwe yên berê dikir da ku bala Wendiyê bikişîne ser xwe. Ez ne dibêjim hene. Ez nav porê wan hatime dinyayê. Wendê wan bi tiliyên xwe yên ku bi qasî wan zinarê hanê mezin in, tim dixwazin min bieciqînin. Tiliyên ku bi qasî zinaran mezin in û min jî ji te bawer kir. Carekê ez disa di nav porê yekê de bûm. Ji vî aliyê diçûm wî aliyê û min emir didayê. Yeqîn bikin min digot çi bi ya min dikir. Bi rastî dibêjim. Bijî, bira jî tu spiyekî wêrekî. Kîjan kêzikê lanetê? Tî disa betlê? Kam ez te bigirim tu yê bibînî. Wê bide min zûke, bide min. Hadi. Çima qey tu bi rastî dibêjî ku tu bû kumî xweşiktir dibe? Ê ê her kes ji min ditirse ez dariyê spî me. Na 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 na. Bes e Barbie, te jî tam derxist. Vê carê şansê te hebû. Tu çawa dihêlî wisa kenê xwe bi te bike? Tu yekî ewqas xurt û wêrekî. Ez ê vêga dersekê baş bidim te. Zengê qela wezek bikî. Ka bisekine tu li vir belayê xwe dixwaze. Te got çi? Tu me bê tê dîsa bibêje. Te got qey ez pir tijiyam ji te. Bi zengê bere dayî. Tu wisa mêr bê were şer dengê min hat te he? Pir baş. Tu cî wext jî min bibêje. Spîko. Êre ber êvarkê were ber golê. Baş e, baş e. Ez ê li wir wê demê kumê te bi te bidim xwarin. Pîsê pîs. Her bijî. Te çi xweş got helal be. Aferîn tu qehremanê min î. Wendiyê hingî ew nepixandibû ku spiyê me hay û bala wî ji talûkayê tune bû. Lewî, dev ji vî şerê ehmeqî berde. Ez ji bo xêra te dibêjim. Here ji ber tê lêbirîna xwe bixwaze. Qet hinekî xwe min dike. Hişê xwe bide serê xwe. Bartley bi du caran ji te xurttir e. Û her wiha bi du caran jî ji min hîdetir e. Lê ez pir bilez im. Ez di kabinê li pê me binêr. Hop. Te fam kir? Qey tu fam nakî Larry. Wendy te dinepixîne ku li te temaşe bike bê tu çawa lêdanê bixwî. Wayê gidê, tu jî dihesidi ne wisa? Min zanebû ji xwe hemû keçik dil berdane min. Hê ê de were ha, tu çawa dizanî wisa bike spiyek qure, lê paşê nebêje te ji min re negot. Paşê gotinên moza me tesîrek li Leriyê kir û qerar da ku here bi dizî li pîzangê me binêre ka çawa haziriya şer dike. Aha, min dizanibû ku naradizê. Ku nirha hî ev qewete wî nîne ku ji cihê xwe rabe. Way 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 ez çi gunê me ew ê laşê min bike gilokeke hevir û min bikuje. La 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 la. Ehmeqê ehmeqan ew e ku her wiha wê rekebetê xebera te ye betlê ji min pir xurttir e. Axîrê te fam kir. Nexwe tu yê pê re şer nekî. Me mixabin ez ê bikim nikarim vekişim. Wê her kes bila heta heta yê kenê xwe min bike betê. Divê ez bi nav û şerefa xwe xilas bikim û ispat bikim ku lêrê yê spî ne bizdonek e. Bîstek din wê tarî bikeve erdê, wexta şer hatiye. Tu hazir î kêzika tirsonek. Erê, elbet hazir im. Haydi. Bes êdî. Zû ji lerê re bibije tu yê wî dizir tikînî. Ka bisekine carekî em jî kêfê bikin. Pir kêfa min tê ku kêzik li ser min şer dikin. Ka bisekine tu yê vêga bibînî ka ez çiqas lezgîn im. Na lo ez gelekî dirsiyam. Tu bela serê min yî çi? Şeytan dibêje hema pihîneke hişk li nav. Na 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 bes. Ay. Ah solê min ê delal. Ev çi hop hopa vî spiyê hûrik e. De bise bira ev pîzangê ehmaq lêxe ku eqilê wî were serî. Gêjikê heram. Çi? Tu ji kê re dibêjî pizangê ehmeq wisa? Dîsa şensê wê heye ku dikarê ji wî xweştir bifirê. Ka bisekine ez te bigirim tu têkevî destê min tê zanibê. Spas pê tê. Vê carê min dersa xwe girt. Soz ez ê carekî din wisa xwe qure nekim û pesnê xwe nedim. Aferin lê bizanibe ku vê carê şensê te hebû. Qeyre hineka dikî. Yê bi şans betlê bû ma te nedît hingî tirsiya. Hema rivê rivê çû ku bi min re şer neke. Of na. Hin kêzik ti carî naguherin. Çi qas biçûk û çi qas ecêb bin jî. Lewma hûn jî ji lerî neheyirîn ku wisa pesnê xwe dide. Ê wî jî teb'etê wî wisa ye.